Çêrekê çû. Tarihler senle yazılır bir destan olur. Filizlenir tüm umutlar hüzün kaybolur. Umut sensin ya Resulallah. Dua sensin, umut sensin ya Resulallah. Aşkınla sineden kalpten dökülür kirler. Aya sensin, sevda sensin ya Resulallah. Seninle hayattan olur köyler, şehirler. أخبار محمد أزهر ربتي شهر الربيع جاءنا بذكرى. Yürüdese insaniyeti. Van elvanu, vicdani ve kurtaşemu. Adalet rehberine selam olsun ümmetin tek önderine, haline ve ashabına. لله ما في السماوات وما في آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. لا نفرق بين أحد من رسله. طاقة لنا به. Em mewlûda tamamê Müslümana pîroz dikin. Xwedê Teala vê roja hanê ji me û tamamê Müslümana ji ummeta İslamê re û ji alema insaniyetê re mübarek bigerîne. Xwedê Teala bike wesîla xêr û bereketê. Xwedê Teala bike wesîla hidayeta insaniyetê û şiyariya Müslümana û wehdet û yekîtiya Müslümana. Ev roja her rojeke zehf mezin e, zehf pîroz e. Çünkü Xwedê Teala di vê roja hanekê de Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rahmet olarak ji alemê re şandiye daye me. Ji ber vê nakê ev rojeke zehf mezin e. Dî Müslüman li dora muqeddesatê xwe ku tev tê de muttefiq in. Ancak li dora wa bicivin. Gere Müslüman wa bidine pêş. Hazreti Resulullah li ba tamamê Müslümana muqeddese va tamamê Müslümana zatekî mezin e. Çünkü peygamberê Xuda ye, fexrê alem e. Kur'an dîsa wisa Müslüman wexta li dora va tiştê ku tê de müşterek in va bidine pêş ê be wesîla wehdet û yekîtiya Müslümana inşallah. Ji ber vê gerek em va roja zehf mühim bigirin û em va roja werin li hevdû bicivin. Îro neyarê insaniyetê, neyarê Müslümana dixwazin peygamberê Xuda ji ber çavê alemê bixînin. Neyarê insaniyetê bi qasî vêga divê dema ha de bi qasî ku neyartî bi peygamberê Xwedê re dikin, bi sunneta wî re dikin, tu wextî nekirine ew qas. Ji ber vê gereke Müslüman ji vêga ji her zamanê zêdetir li peygamberê xwe xweyîtiyê bikin, li sunneta wî peygamberê xwe xweyîtiyê bikin û. Va rojê hanêkê pîroz bikin, di va rojê de wene ba hevdû di meydane de bicivin, reşîtiya xwe, pirbûna xwe nîşanî ehlê dalalet û kufrê bidin, bi wa bidine fêmkirin ku hûn çi bikin bikin, hûn nikarin me ji pêxemberê me biqetînin. Hûn nikarin vî feqrê alem ji ber çavê me vê ku ev pêxemberê ku rehmete Xwedê Teala şandî ji alemê re, hûn nikarin ji ber çavê me reş kin me jê me jê biqetînin. Gerek em vê dersa ha bidine neyarê însaniyetê û neyarê misilmana. Êdî Xwedê Teala vê rojê pîroz bigerîne li temamê misilmana û Xwedê evê ku hatine vê dirê jî Xwedê xêra wan mezin ke, Xwedê mukafata wan mezin mezin ke. Û em em dîsa ewka wan mewlûda fexrê alem em dîsa pîroz dikin temamê misilmana. Weselamu aleykum we rahmetullahi berekatuh. Me'lûm wexta ku pêxemberê me nat bû berî pêxemberê me dewra cahiliyetê de însan di qeranlixî de bû, di binî mezlûmiyetê de bû, dinya tev zulm bû, heqaret bû, zulm li mezlûma dihat kirin, xwey quwet daîm zulmê li mezlûma dikirin. Pêxemberê me bû. Qurtarîcî ji însaniyetê re, xisûsen însanê musted'ef û însanê feqîr bû sebebê ku dinyayê de cihê ku Îslamê qebûl kirin, edaleta pêxember qebûl kirin û dawa pêxemberê qebûl kirin ji binî zilma zalima derketin. Ji binî zilma taxûta derketin tev bûn bira ji hev re heta di navbeyna misilmanan de biratî hebû. Biratiya nesebê jî rabû. Yanê li Mekkeyê Mukerreme ê ku pêxember îman anîn a ew yanê û ê ku îman anîbû ew bûbûn bira çawa ku Xweda dibê înnemel mu'minûne îxwetin. Bira misilman bû, birayê dinê muşrik bû ew neyarê hev bû. Ema birakî ku yekî misilman yekî din ji qebîlekî memleketkî dinê ew birayê hev bûn. Ana jî topilim çiqas ji sinneta pêxember ji exlaqê Hezretî Muhammed dûr dibe. Dewra cahiliyetê bere bere fisq, ficûr, exlaqsizî, zulm, heqsizî, bi heqsiya ku mesela malê hev dixwin, canê hev zulmê dikin, eynî wek dewra berî pêxember cihê ku ji sinneta pêxember dûr dibin, ew zulm, ew heqsizî, ew batil dîsa tê meydanê însaniyet yanî ji însaniyetê dûr dibe. Îca xaya me elhemdulillah ku her salê carkê ev doxuma pêxember ku wîlada pêxember em Pîroz dikin ji bo xatirê ku em ji rêya pêxemberê xwe dûr nebin. Em ji Qur'ana Xwedayê xwe dûr nebin, ew rêya ku Xweda di Qur'anê de nîşanê me daye, rêya xelasiya însaniyetê ye. Hezretî Muhammed însanê kamil bûye. Xweda dibê Inneke leminel murselîne ala siratî mistaqîm. Ya Muhammed tu ji Resûl î û tu li ser rêya heq î, ew rêya ku te bigîne Xweda. Te û ê tabi'ê te bigîne cenneta Xweda di dinyayê de mutlû bike, muferreh bike, surûr bike û di axretê de jî misteheqî rîza Xweda, cenneta Xweda bike, tek tebe'iyeta Pêxember e aleyhîsselatu wesselam. Ji ber wî hawayê îro em dinêrin yanê şerq û xerbê dinyayê oynê Yehûdiya ê Xiristiyana ê komûnîstî û sosyalîsta kemalîsta li ser miletê misilman xisûsen miletê Kurd xisûsen miletê Tirkiyê bi temamî guc û quweta xwe enwaê kufrê dixebitin ku vê topilmê ji Îslamê dûr bikin û mesela di vî memleketê me de înkara Xweda tune bû, heqareta li pêxember tune bû, heqareta li Quranê tune bû ema me'lesef sedhezara gêncê me ji Îslamê dûr kirin. Bi navê qewmiyetçîlixiyê, bi navê dewletçîlixê, bi navê sosyalîzm û komûnîzmê pir gêncê me ji Îslamê dûr bikin. Îro ev micadela me, ev xizmet û xebatê me elhamdulillah bû sebebê ku toplumkî mezin me xelas kir. Ji wê oyna komûnîzmê, sosyalîzmê, ji kufr û dalaletê elhamdulillah îro di memleket de dîsanê dengê Îslamê ji ê her kesê bilindtir e. Bi xêr û bereketa vê micadelê û bi xêr û bereketa naskirina rêya Pêxember aleyhîsselatu wesselam, eshabiyê Pêxember û rêya Quranê. Ji ber wî hewê tewsiya me li bitûnî miletê me, ji bitûnî xelqê rêya xelasiya ku em dinyayê de surûrê bibînin, yanî ferehê bibînin, xweşayê bibînin îtîbaa Pêxember e. Malûm e kêfxweşiya mewlûda Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Kêfxweşiya bi nîmetekî her mezin ku Xwedê Teala li vê ummetê kiriye. Nîmetê Xwedê gelek in li ser însana, ema nîmeta her mezin ku Xwedê Teala pê nîmet li me kiriye, wîladet û. Çêbûna vî nebî hey ku niha îro em îhtîfalê û kêfxweşiyê dikin, bîranîna wîladeta wî dikin. Çi ku heger ku ne ev nebî bane, ji me re Xwedê Teala neşiyandibane û nehc û riyekî rast û sîratekî musteqîm nedabane pêşiya me, dibê ku niha em jî weke xeyrê xwe Xaş sukura me de bana, me îbadeta asnam û pûta kirbana. Bi vî nebî em ji dalaletê xilas bûn, em ji cehaletê xilas bûn, em ji şirkê xilas bûn. Berê me de riya ku me bigihênê razîbûna Xwedê û bigihênê ceneta Xwedê, ji ber vê nimetekî hewcê meztir heye. Bice wextê ku kêfxweşiyê dikin gereke em bîranîna çêbûn û hatina vî nebî bikin ji bo ku Xwedê Teala ji me re dibêje wa emma bi ni'metî rabbîke feheddis. Hedusê bike, tehedusê bike bi ni'meta Rabbê xwe ser xwe û ni'met hew ji vê ni'metê meztir heye. Vêca ev kêfxweşbûna ku misilman dikin, ev bîranîna ku dikin, ev kombûna ku dikin gereke ne di rojekî tenê de misilman xwe bidine hevdû, ne di munasebekî tenê de misilman xwe bidine hevdû, di her wextî de gereke misilman xwe bidine hevdû, xwe nêzîkê hevdû bikin. Çi ku Ku nêzîkbûna hevdû, ku hevdû xwe nêzîkî hevdû kin wilqasî quweta wa çêdibe, çiqasî ku ji hevdû dûr kevin wilqasî daîf dibin li pêşiya dijminê xwe. Halê ummet em îro dibînî çimkî şerîeta Xwedê hukum nakin, edalet nava de tune, ketine vê halê henê, vê duruma henê. Ev zulm, ev neheqî ketiye navbeyna ser serê misilmana ye, xwîna misilmanan li her derî tê rijandin. Wextê ummet bizivire bal edaleta Xwedê ve, bal şerîeta Xwedê ve muheqeq Ev zulm, ev xwînrêtin cî wêjna misilmana rabê. Tedî dewra Selaheddîn Eyûbî de wextê hingê jî Qudus bin destê xiristiyana de bî, alema kufrê de bî. Ewil Selaheddîn Eyûbî çi kir? Rabî misilman şiyar kirin. Çi şiyar kirin? Va mewlîda şiyar kirin. Misilman mewlîda şiyar kirin heta quweta misilmana çêbî. Nîka çûn Qudus bin destê xiristiyana xwediyê xaça derxistin. Îro jî Qudus bin destê Yehûdiya de ne. Eger Misliman bixwazin vê Qudsa henê azad bikin, xilas bikin, gere mutleqa dîsa hişyar bibin, quwetê nav xwe de çêkin. Tewsiya me îro li Mislimana ev e, hukimdarê Mislimana gere edalet hukum bikin, edalet jî şerîeta Xwedê de ye. Enceq çimkî wemen yeteedde hudûdallah feulaike humuzzalîmûn. Kî ji sinirê Xwedê derbas dibe ew zalim in. Demekî edalet. Şerîeta Xwedê de ye, Qur'ana Xwedê de ye, Îslamê de ye. Kî xwe bi Qur'ana Xwedê bigihê elat dike, kî ji Qur'anê dûr bikeve ew zalim in. Çimkî Xweda em wisa emir kiriye. Vêca îro jî ger wextê misliman bixwazin vê zulma kafira ji ser mislimanan rakin û quweta xwe gere bikin yek, Rebbê me jî emir kiriye, ferz kiriye. Xweda dibêje We'tesimû biheblillahi cemî'en we la teferreqû. Hûn tev xwe bi werîzê Xweda bigirin û ji hevdu belav nebin. Ê Xweda emrê me bi kiye bi wehdetê, bi yekîtiyê û ger em tev xwe bi werîsê Xweda, bi Qurana Xweda bigirin. Û Xweda nehya me jî kiye ji tefrîqayê. Vêca wextê Xweda emrê me dike bi quwetê, dibêje çi? Dibêje we'eddû lehum mestata'tum min quwetin. Divê qas quweta we hûn dikarin quwetê çêkin. Enceq quweta misilmanan bi çi çêbê? Hêj bê. Wextê em mewlîda bikin, va etkînliga bikin, va îhtifala bikin, Mislimanê dinyayê şiyar bibin, wehdetê nav xwe de çêkin, hingê dibin quwet, wextê bibin quwet jî hingê dikarin hem zulma li ser kafira li ser Mislimana rakin, hem dikarin Qudsê jî înşellah ji bin destê Yehûdiya xilas bikin û ji bin destê kafira jî xilas bibin. Wasiya me Mislimana ew e ku em hişyar bibin, wehdetê nav xwe de çêkin, quwetê çêkin, xwe bi werîsê Xweda bikin. Enceq edalet jî wî çaxî tê ye.